Ji bo piştgiriya jinan di warê derûnî de, Meclisa Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya Kantona Reqayê semînerek li dar xist. Semîner li hola civînan a meclisê û bi amadebûna bi dehan endamên Meclisa Jin, çalakvanên sivîl û sivîl û serbixwe û jinên Reqayê hate dayîn. Di semînerê de mijarên weke piştgiriya derûnî û civakî ji bo jinan û şêwazê danûstandina jinan di nava civakê de hate nîqaşkirin. Beşdaran diyar kirin ku armanc ji semînerê ew e ku zextên li ser jinan ji aliyê civakê ve sivik bibe. Semîner bi girtina nerînan bi dawî bû. Armanc ji vê semînerê ew e ku zextên li ser jinan ji aliyê civakê ve sivik bibe. Her wiha me xwest di vê semînerê de em rêya rast ji guftûgoyên jinan di nava civakê de nîşanî wa bikin. نحن اليوم بورشة عمل الصحة النفسية وتطبيقاتها مع مجلس المرأة. Îro me bi hevkariya Meclisa Jin li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê semînerek derbarî dirûniya jinan da. Di semînerê de ewlehiya hundirîn li gel jinan her wiha awayê kontrolkirina dirûniya jinan hatin nîqaşkirin. Her wiha me bendê pêşxistina xweyî da û li ser gelek nêrîn û nîqaş hatin kirin. كذلك فتنا على دائرة تطوير الذات كيف أنا أطور ذاتي.